Şanda Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê serdana Şamê dike. Kengî serdana Şamê dike nizanim. Heta niha wan jî tiştek li ser vê yekê negotine. Lê niha pêwendî di navbera aliyên cuda cuda de hene ji bo ku ew şand edî amadekariyên xwe temam bike û biçe li Şamê li gel berpirsên Sûrî biçife. Kurd çi dixwazin li Sûrî? Kurd sîstema nenavendiya siyasî dixwazin. Yanî le merkeziya siyasî. Ne tenê Kurd. Durûzî jî wê yekê daxwaz dikin. Lê heta niha hikûmeta Sûriyê li ser sîstema merkezî îsrar dike. Yanî heta niha karê ku li Sûriyê dimeje karekî merkezî ye. Hinek aliyên cuda li Şamê tekez dikin ku pêwîst e niha Kurd tevlî hikûmeta Sûriyê bibin. Lê heta niha Kurdan biryara xwe nedane ka wê tevlî hikûmetê bibin yan na ji ber ku Kurd heta niha neçûne Şamê û dest bi danûstandinan nekirine. Biryar e di va çend rojan de şanda Kurdî serdana Şama paytext bike. Niha ew şande di peywendiya de digel hikûmeta Sûrî ta demek ji bo hevdîtinê were destnîşankirin. Karê wê şandê danûstandinê li ser mafê Kurdan bike. Yekek ji daxwaziyên Kurdan ew e nenavendiya siyasî ye. Em ê biryara xwe di gel desthilata nû de biaxivin. Em ê guftûgo di gel wan de bikin. La merkeziya siyasî îro rexba tevgera civaka Kurd û miletê Kurd bi cih dike? Na. Li federalî jî mimkun e bi cih neke. Lê welakin di masa guftûgoya de tip hewceyî aqliyek Pragmatîye ji danûstandinê re. Nêrîna milet û desthilatê çi ye? Em ê agadar bin li ser masê. Kurd wekû duwem mezintirin netewe li Sûriyeyê ye. Di destûrê demkî yê Sûriyeyê de çi xwestên Kurdan nehatin bicih anîn. Ji bo wê yekê Kurdan ew destûre red kir û daxwaza hemwarkirina wê dikin. Bi rengekî ku mafê Kurdan parastî be û sîstema nenavendiya siyasî kar pê were kirin. Lê aliyên bi ser hikûmetê ve dibînin ku dem zû ye ev xwest û merc werine kirin. Niha ev yek nabe ku weke merc were ferzkirin ta Kurd tevlî hikûmetê bibin. Tevlêkirin girîngtir e ji nanavendiyê. Nanavendiya kargêrî bi rêya Wezareta Îdareyên Xwecihî dibe yan ji bilî wê jî be. Lê nenavendiya siyasî wê bi wê yekê were dîtin wek bi tenêbûn, ji bo wê yekê divê em xwe ragirin ta dema guncaw dirust bibe ta nanavendiya siyasî pêşniyar bikin. Ev yek jî girêdayî biryara hemî xelkên Sûriyê ye. Hikûmeta Sûrî ta wekû niha çi peywendî yan beşdarîkirin di proseya siyasî bi Kurdan re wek tevgera siyasî nekiriye. Ev yeke bûye cihê nerazîbûnê li dev Kurdan û daxwaza havbeşiyeke rasteqîne li Sûriyeyê dikin ku rola wan di proseya siyasî û civakî û yasayî de hebe. Dilxwaz Mihemed Rûdaw, Dîmeşq. Hevdîtinên şanda Eniya Kurdistana Sûriyê bi seroketiya serokê wê Siyamend Haco li Qamişlo li gel partiyên siyasî berdewam dike. Şanda Eniya Kurdistana Sûriyê bi piraniya endamên şanda Kurdî re civiya. Eniyê di civînan de daxwaz ji endamên şanda Kurdî kir ku tekkeziyê li ser daxwaza sîstema federalî bikin. Şandeya Bereya Kurdistana Sûriyê serdana partiya PYD'ê li Qamişlo kir. Şandeya Bereyê bi serokatiya Siyamend Haco ji aliyê hevseroka PYD'ê Perwîn Yûsif ve hat pêşwazîkirin. Di hevdîtinekê de her du şandeyan rewşa Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê gotûbêj kir. Her li bajarê Qamişlo şandeya Bereyê serdana ofîsa Partiya Pêşverû kir û li ger sekreterê wê Diktor Ehmed Berekat û hejmarek serkirdeyên wê civiya. Dîdar Mîro, endamê şandeya Bereyê, ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa naveroka civînên şandeyê li gel partiyên Rojavayê Kurdistanê kir. Serdana. Hemî partiyên me yê di encûmenê de bi taybetî partiyên ku niha herine şanda Kurdî herine Şamê me li ser terkîz jî kir ku ji federaliyetê newne xwarê ku heta bi qedê jî daxwazê xwe bilind bin yanî kêmtir nekin û ya di doyê jî mamoste Siyamend jî ji wan re da xuya kirin û em dikarin arîkariya wan bikin heger bixwazin em ê arîkar bin bi wan re. Ji bilî partiyên Kurdî şandeya bereyê li gel Rêxistina Aşûrî ya Demokrat civiya. Rewşa Sûriyê li gel berpirsê siyasî yê rêxistinê Gabriel Mûşê gotûbêj kir. Şandeyê her wiha serdana Ofîsa Tevgera Çaksaziyê kir û li gel koordînatorê wê Fêsal Yûsif û hejmarek serkirdeyên wê civiya. Hisên Omer, Rûdaw. Ev du roj in şerekî giran di navbera Îsraîl û Îranê de heye. Hev bombabaran dikin, berdewam dike heta vê deqeya ku ez vê bultenê ji we re pêşkêş dikim. Ji Şamê Solîn Mihemed Emîn peyamnêra me li gel min e. Solîn bi xêr hatî. Duh li Şamê dengê teqînan hatibû bihîstin. Ew teqînên çi bûn û niha rewşa Şamê çawa ye? Belê Dilbixwîn dema te baş bê atmosfera giştî ya Şamê weke vê deqê niha aram e û ti daxuyanî ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve ti daxuyanî nehatiye dayîn heta weke vê deqê piştî şerê dijwar yê ku di navbera Îsraîl û Îranê de dest pê kir ev heyama di roja ye. Lê li gelek paregehên Amerîkî weke ku me duh dabû xuyanî kirin ku metirsî heye ku mûşek û dron heger ew paregeh werine ew navendên leşkerî ku werine armancgirtin yan ku dron li wê derê werine xistin. Duh jî û heta îro jî li gelek paregehên Amerîkî ku dron û mûşek hatibûn xistin lê nehatiye diyarkirin ku heger Ew dron û ew mûşek bi armanca wan navendên Amerîkî bûn yan ku berê xwe didana Îsraîlê û li wê derê hatine xistin ji hêla hevpeymana navdewletî ve. Dilbixwîn xelkê Şamê ev di heyama du roja ye ku em danûstandinê bi wan re dikin û em Nerînê wa distênin ku dibêjin em ji vî şerî em ne li aliyê ti kesî ne û em aramiyê dixwazin ji bo Sûriyê. Ev cara yekê ye ku em ê li mebesta parastina Sûriyê em ê bimînin ku em nîzîkî ti alî nebin yan ku em aramiyê bixwazin ji bo xwe piştî ku ev 14 sal e ku Sûriyê di şer de bû dil bixwîn. Niha aram e, min xwest vê jî bizanibim. Yanî niha Şam aram e, jiyana xelkê normal berdewam dike bi qasî ku ez di ekranê de dibînim. Tu metirsî tune ye, yanî jiyana xelkê asayî ye. Belê Dilbixwîn weke min gotî ku aram e niha tu metirsî nîne niha xelk behsa tu metirsiyê niha nake diyar e ku Sûriyê vê carê wê li aliyê tu kesî nesekinê li gorî ku diyar dibê jî xelk jî jiyana xwe ya normal dikin bi aramî lê Tu bikê neke Sûriyê jî û xelkê wê jî rastî gelekî zerarê hatiye kirin di van salên çûyî de. Ji bo wê jî xelk daxwaz dike ku bi aramî bimêne Dilbixwîn. Solîn Mihemed Emîn ji Şamê.